Navê min Zozan. Îca ji xwe diya min li jî bû qulpê de zewicî hinkî diya min çîle mîle kişand ji ber wan ez jî pey ketim ez û du hebrayê min hebûn. Diya min bi feqîrî bi hêsîrî me xweyî kir bavê min rehmet kir em ber destê diya xwe man. Ez bûm 14 salî zewicîm. Ez çûm yanî binê başqî maşqiyê dabû wê çaxê başqî pir bû ana tine bû. Xwedê seviya didan me sabûn tine bû em pê wan bişon, me potê wan bi desta dişûştin, prîma tine bû. Me paleyî dikirin, me heywan xweyî dikir, me dew bi meşkê dikilan. Me heyata me usa bû. Heta êvarê serê me digihîşt balîfê me digot kingê serê me bigihîşta balîfê bira Xwedê emanetê xwe ji me bigirta. Yanî em wî jî razî bûn. Bi vî awayî teqil toqil me yaşew derbas kir, mêrik jî bû yaşlî, zemanê me hat, wele mêrik çû ket Qereyolerî. Îşê me baş û me ji xwe karibû xwe xweyî kirana. Neyse piştî wî jî em hatin vira, Xwedê kir nesîb Diyarbekir em bû nesîbê me, em hatin 20 salkî di vir de man. Jê derê mêrik rehmet kir, ez jî wa li pey wî mame. 14 salî me zewicî me, ana 77 belkî 78 e jî yaşê min. Yanî bi vî awayî tu tiştek bêjî me her tiştî ye, me deh zarokanî ne. Me wan zaroka bi feqîrî bi desta yanî xweyî kiriye. Wî çaxê sabûn jî tune bû. Me herî daniya dikir kêrs me wî bezê heywan ser jê dikir me dikir sabûn. Hêna me pê xwe dişûştin. Ana jî her tişt hazir e, prîma hazir e, sabûn hazir e, tirsîl hazir e, tiştê ku tu bibêjî çi hazir e. Vî zemanê de me pir rehetî dî, wî zemanê de jî me pir zorayî dî. Yanî Xwedê yardim kiriye em hatine gihîştine vî yaşî çox şikir. Yanî Xwedê îşala cî mêrik jî cinet ke yanî yanî ser û sermiyan destê min de bûye wî alaqa bi me nekiriye. Rojkî me re hesab kîtab nebûye, dê heft zarok mezin kirine, rojkî di berê xwe nedaye wan ji wan re tişkî negotiye, ji min re jî negotiye. Kere me re înkarî neke wisa nine. Û werhasilî bi vî awayî em gihîştine vî yaşê. Ana jî ya Rebî şikir. Tiştê ku em bikin bixwazin tine ye. Xwedê îman bide me. Ana yê din em hewceyê malê dinyayê ninin çok şikir. Em hewceyê îman û axretê ne. Em kurmancî dibên herta, tirkî dibên qarpûzlî. Çewra me qulp e. Yanî em dibên qulp, qeza qulpê ye. Û ji wî vir de çemê Sarimî nava me de ye, ji wî vir de jî Licê ye. Ser Licê ye. Çewra me ew ax. Kî ye mezrê me hene navî mezra heye, Simsor heye, Kiran heye, Kafa heye. Ew jî mezrê me ne mixtariya me yek e. Me alîkî da kexş dajotin, me alîkî da pîvaz dajotin, me alîkî da titûn dajotin, me alîkî da giya diçiniyan, me paleyî dikirin, me çilo dibiriyan. Em batana mal me parîkî şîr didan sebiyê xwe, me wî sebiyê davêtin, em dîsa diçûn çolê. Em dihatin mixrib bû me diçûna we heywan, me heywan didotin, ew sebî bi xwe digirîn, bi xwe disekinin. Em heta digihîştin li ser ciyê xwe, me em me digot ya Rebî me mirina xwe dixwestin. Heta serê me negihîşte balîfê em raketî bûn. Serê sibê radibûn dîsa îşê xwe me dewam dikir. Eynî îş. Dew bi meşkê bikile, heywana bidoşe, here şivantî bike, here çilo biçine, here giya biçine, here kixs bajo, pîvaz bajo, titûn bajo. Kar û senetê me viya bû. Sebîtiya me de heta bûkîtiya me, heta em hatin bajêr jî me pir eziyet û zehmet dî. Ti heta ji Xwedê bixwazî me dî. Mêrik parî qisqanç bû, teda jî wî çaxê dikir. Qisqançiya xwe dikir. Û ana paşî wela cî û cinet be îşela yanî çawa wî çaxê wisa dikir ana jî pir baş bû me teda jî lê bikira qebûl dikir. Yanî sakî bû çox şikir. Û ana jî helal hazir em li vir in em sakî ne. Zewicîm 14 salî bû min nizanibû şivnik ji erdê elaniya min nizanibû xalî raxista min nizanibû malê bikirana xeşiya min qehr dikir digot Mer mêr dike mer çiwa nizane vî tiştê bike demê jî min revandibû biribû. Îca min nizanbû de ka xwişka min tune bû diya min jî xerîb bû pir ser siseyar û germê gund neketibû. Yanî diya min jî parî ji wan re kêmasî dikişandin. Me jî pir zor û zehmet dî. Te heta bêjî me dî. Piştî wî zor û zehmetê waye me çox şikir rehetî jî dî. Xwedê înşallah rehetî bide her kesî. Çawa bû wele de ez 14 salî bûm, vî mêrikê çûbû esker hatibû deh sala ji min meztir bû. Û ji min re digotin min digot na birayê min digot na diya min dilê wî hebû. Newêr bû bigota ya e ya na. Hatin boy xwestinê jî min nedan wele min revand bir. Ez çûm çolê giyakî me hebû me jê re digot Eyncel. Ji miletê min xapand bir çû çolê Eyncel. Em diçinin ji xwe re em diçinin ez xafil im xebera wan heye a min tine ye. Ez xwe re kelama dibêjim ez dibêjim min dî girda fetilî te dî girda fetilî eynik danî xemilî xwezlam gewra xwe bidiya li ser kewnê ewilî. Ez nizanim yek dora me heye tine ye. Ew zanin. E dîsa jî min çiniye min giyayê xwe çiniye pêşa xwe tijî kiriye ew naçinin. Dibê wele şansê te ye tu li ku dibînî diçinî em naçinin. Dîsa jî wele min got min dî girda fetilî te dî girda min got çi min tişkî dinê jî got min dî serê yekê derket tiyê min ê mezin e. Got tu ku va derî em te dibin. Min jî got na. Min got ez derim mal wera soz didim eger bi xwestin min nedin ez dîsa têm derva wên bibin eger min dan ji xwe min dan got na got em hatine me şehîdiya xwe kiriye got te nadin. Min kir pişta xwe bir wer hasilî em çi bêjin serê hev bêşînin cotyar pirên her kes cota xwe dike wele min hewar kir min got gelî cotyara hewar e vana min bi zor dibin hemiya cotê xwe berdan xwe veşartin yekê xwe veneşart. Ez ser wî de çûm min got filan kes Xwedê ji te razî be tu min ji wana bigirî. Haya min got ez tu ji min re bigirî ez te digirim. Got lêxin lêxin got lêxin bikujin. Wele min wisa nifirkî jî lê kir Xwedê înşellah nenivşîne qebûl neke. Wisa kî bû. Ez çûm malikê çûm bênînê malikê de mam 24 roj sî rojê min neqediya herhal de li wê mam min anîn. Ez ber destê xeşiyê bûm. Xeşiya min jî eynî agirê sor bû. Hema parî ji min re baş bû. Me karê desta dikir, pê sebiyê xwe yî dikir. Me digot ez ji viya re tişkî bikim, bira cemkî arvan bide me. Me digot viya re bikin sabûnkî bide em serê wan bişon. Me digot ez ji viya re berava wan bigirim cilê xwe jî bi wan re bişon. Me wî wakî dikirin. Ê piştî wî jî ana jî yanî eg yek hebe me em ji xwe xizmetçî dikin de dinya ye, dinya teqil toqil e wisa kiya. Zarokê min çox jê min wisa terbiyeyî Xwedê terbiyekî lî kiriye, Xwedê wî şeq jê daye wan. Heft qîzê min mala xelqê dane, qîzkî biya jî li mal e, di heb jî lawikê min in. Hêna rokî sebîb ji min re negotiye piyê te dirêj e bikişîne ber xwe. Negotiye yanişiya te heye te vî yanişî çima kiriye. Min jî yanişî pir nîşanê wan neda diçûn mektebê öğretmenê wan dihatin cem min digot helal be te zarok xweş xweyî kirine. Digot wan bide xwendinê. Min newêrî ne qeweta min hebû bidim xwendinê ne min diwêrabû bişiyanda yan jî kî min digot zeman wisa pîs e ez çawa bişînim qîza bidim xwendinê. Min yek neda xwendinê. Yanê mekteba îlk mekteb wan hemiya xwendiye, Qur'ana xwe jî hemiya xwendiye. Heft qîz Qur'an û mekteba xwe qedandine bi vî awayî bûye. Em dîsa gêrî çûn, me rej lê xist, me xaniyê xwe temîr kir, me xanî hundirê wî bêton kir, me binî fayans kir, me balkona pêş û pasta çê kir, me rejê xwe danî, ana rejê me vaye li wê hêjîrê me hene, rejê me heye, hermiyê me tê de hene, mişmişê me hene. Yanî ew jî vane li wê dîsa heşên para ye ser wî ye. Ez ana rojê du car sê car telefon dikim, ez dibêjim çawa ne, piyêm seqet bûye nikarim herim. Û heşê min li ser wî ye. Mêrik sax bû heta par wê çaxê jî em li wê bûn. Mêrik li wê xwe girt nexweş ket em hatin. Em hatin daha ez neçûm şeva qelî min goşt girt em herin qelî bikin ew şev ez li erdê ketim lingê min şikiya. Ez daha neçûm qelî jî nekir. Îsal jî du car çûme zêde qeweta min e derencê de nikarim herim diyar bêm xwarê. Û nikarim tenê li wê bimînim jî. Ey roja me bêjim çawa derbas bû, ez mişxûlê gedat bûme, min gedê xwe dane ez mişxûlê cihêzê wan bûme, ez mişxûlê dişincê wan bûme, çawa herin, çawa ez wan re çi bikim, çi nekim. Min heşt heb qîz li vir zewcandine, min heft heb qîz, du heb lawik zewcandine, tev bi eziyet û zehmet yanê bi zehmet, tu zanî me çiqas zehmet bi gedava dibîne. Û çox şikir yanî em memnûn bûne yanî me xwe nehêşandiye. Gora gucê me bûye. Zêde nebûye. Û ya Rebî şikir em ana jî nava niq û fiqdane. Em ne feqîrê adî ne em ne zengîn in. Çox şikir Xwedê derbas dike derbas. Tu êvarê mêze dikî derdiket serê sibê radibî heft heft derd hene. Tu nizanî dişincî kîjanî bibî evê kîjanî nebî. Tu nizanî li pey kê herî li pey kê bisekinî. Yanî bi vî awayî derd wisa kê pir e. Yanî her tişt wisa ye. Û meriv parî teşelî bide xwe, meriv şiîtî bide xwe, meriv kare xwe teemil bike baş e. Em carna teşelî didin xwe, em carna ser de diqelibînin, em carna pey diçin, em her carê awakî çawa îcab bike em wisa dikin. Di gunda roja ku me mala xwe bar kir, go gunda dişewitînin em hatin. Roja ku em hatin me eşya xwe kiriye tevî hev û eşker gund tije bûye. Ew derbas bû çû, min got em hêdin îro jî naşekinin, keşin em diçin bajêr. Pir tirsiya. Ana me neşewitandiye, zemanê ku berê me şewitandiye wexta min de nebûye. Em dibên sala Şêx Seîd, ji wê salê re dibên sala Şêx Seîd. Wî çaxê gundê me şewitandine, 40 heb îsanê me bi heva girê dane. Birine çemê Benê de kuştine belkî wê navê çemê Benê bihîstiye. Çemê Benê de kuştine hemû bi hev re. 40 ro digot nûzîn û nalîna wan dihatin kes newêribû here ser tirmê wan. Kes newêribû xwe toxilmîşê wan bike. Heta li wê halî re bi xwe riziyan, dewletê destûr da ku her kes herin cenaza xwe bînin, her kesî cenaza xwe anî. Yanê miletê me jî bela bûbû çûbû gunda, ew kê wan hebûn, çetê wan hebûn. Diçûn mala çeta de disekiniyan, ew xwe nan didan wan ya îstîv diavêtin agir ji wan re kilor dikin ser digot derkevin hûn birçî nemînin. Bi vî awayî bû. Miletê me tev pelawela bûn. Yek gundan nema di ew ê jinê hemle hebûn, ew ê nexweş hebûn, ew ê kîjanî hebûn hemû pelawela kirin. Û min wî nediye, ew ji min re hatiye gilîkirin. Min wî nediye, we zemanê me de nebûye. Em bêjin yekê extiyarê cîranê me hebû, mêr bû jî, digo qîza em were, digo zemanê berê me ro gilî bike, zeman heye hûn jî dibin weka me, digo xelq ji we pirsa dike, digo hûn van tişta zanibin. Digo kalikê te jî di nava wî qeflê de bû. Digo wî birin çemê benê de kuştin. Digo min jî 12 sal eskerî kiriye. 12 salan emir kiriye. Digo min 12 sal eskerî kiriye. Ez hatime malê ji îhtiyat çûme gêrî çûme dîsa. Û ji min re van tişta gilî dikirin. Digo ev ya wisa bûye, ev ya wisa bûye, ev ya wisa bûye. Min jî dikir serê xwe. Yanî sakî bû. Dê me ziyaretkî me heye pir menşûr e. O zeman Şêx Seîd da jî wextê ku sakî bûye anîne ber wî ziyaretê neqre avêtine erdê nan çêkiriye eskerê wan pir bûye. Çêkiriye nan daye wan û yekê gotiye wele vî ziyaretê ew ê li me xe. Hevkî esker gotiye egir mêre bira li min xe. Ev ya jî pîx dawşandiye esker ketiye û miriye. Qumtan xewa xwe da dibîne. Dibê tu ana hatî vî gundî tu zilm û zor bikî, tu vî xerezê dikî. Ez karim çavê we hemiya derxim. Serê sibê wa neqra biqelbîne ji vî ra here. Eg tu çûyî ji xwe tu çûyî, tu neçûyî ez ê wela çavê te derxim. Serê sibê me nediye gorê û yanî gotina milet gilî dikirin. Digot serê sibê radibin neqra diqelibînin her yek ji xwe re baz diçe. Kes li wê namîne. Evê ku çûne gunda, evê ku reviyane, evê ku çi kirine her kes gêrî hatin mala xwe de rûniştin. Ê din ji wê pê ve hinkî rihetî hebû her hal de. Û tiştê ku e bêjim min diye li gund me xwariye û me biriye û me çawa kiriye me ji xwe re bi ji hera tişkî nedatin. Me dewê xwe dikilan, me şîrê xwe dixwar, me mastê xwe dixwar, me rûnê xwe dida ser toraqê dixwar. Saxlî bû. Ne diranê me dêşiya, ne serê me dêşiya, ne em nexweş diketin, sade me îş dikir. Xwedê yardimcî her keşî be, Xwedê îşa li hev bîne, Xwedê îşala zilm û zorê qebûl neke û Xwedê yardimciyê me be. Ka em wekî din bêjin çi?